وەزارەتە تەندروستیە هەرێما کوردستانê roja sêşemê heftê Nîsana 2020 pêketina 12 kesên din li Herêma Kurdistanê bi koronayê ragihandî. Daxwaz kir ku hemî welatî pabendiyê birêkarên xweparastinê û biryarên hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Got ku em li pêş metirsiyeka mezin in. Li gorî Tenduristiya Herêma Kurdistanê sê kesên din bi koronayê li parêzgeha Slêmaniyê pêketine ku hilgireke nû ya koronayê keçeka 13 salî ew du jinên din jî di proseya piştgirîn û lêgerînê li payî gumanlîwankiriyan de hatine destnîşankirin. Herwiha li Hewlêrê 5 kesên din li taxên Kanîkelê, Bedawa Notuçar, 3 ji wan jinin û 1 zarokeke 11 salî ye. Herwiha 3 kesên din li parêzgeha Duhokê tûşî koronayê bûne. Li gor daxuyaniyeke Tenduristiya Herêma Kurdistanê her sê kes ji malbatekên ew ji Brîtanyayê vegeriyabûn Kurdistanê dê kerentiyê de bûn. Tenduristiya Herêma Kurdistanê amaje kir tanha 6457 welatî li 31 deverê piştî kerentîkirina 84 welatiyan di 24 demjimêrên borî de hatine kerentîkirin. Ji wan 1544 di kerentiyê de mane. 712 li Hewlêrê, 121 li Slêmaniyê, 641 li Duhokê, 84 li Helepçe, 9 li Germiyan, 5 li Raperîn, 8 li Kuyesencaq kerentî li ser 4913 kesî hata rakirin. Herwiha piştî tomarkirina heftê û 6 rewşên pêketinê di encama her du şînên li taxa Karêzan ya Hewlêrê de bi biryar ji Wezareta Tenduristiyê 11 tax û dever li navenda parêzgeha Hewlêrê ku beşdarî di wan şînan de kirbûn hatine kerentîkirin. Rêveberiya Giştî ya Tenduristiya Duhokê jî ragihand ku rewşa 5 kesên din ku vîrusa koronayê ketibûn baş bûye. Piştî çareserkirina bijîşkî rewşa wan baş bûye û dê li malên xwe bêne kerentîkirin. Hetanha rewşa 12 kesên bi koronayê ketine li Duhokê baş bûye. Tenê her sê rewşên roja sêşemê hatine tomarkirin mane. Bi tomarkirina van 5 başbûyên li Duhokê hejmara giştî ya kesên ku li Herêma Kurdistanê rewşa wan baş bûye gihişte 110 kesan. Hetanha li Herêma Kurdistanê 289 kes bi vîrusa koronayê ketine. 3 kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Alî Umer